Werne Deutsch. Dersa me ya azvay dome iro kijan mijare mehne relativ Sätze, Nebensätze und Futur. Relativ Sätze çiye gelo em derbari yekê da yan jî tiştekî da em gava tiştek dibêjin, xeber didin em dixwazin vî tiştê vebêjin em relativ Sätze bikartînin. Sermîneka ê daha çêtir be. Das ist der Mann, der in Berlin wohnt. Dibe ku ew mêre ku ew mêr li Berlînê dijî. Ich kenne eine Frau, die Lehrerin ist. Dibe ku ez jineke nas dikim ku ew mamoste. Li wir vî jinê vegotiye, li vir jî ew mêrê vegotiye. Nebensätze der relativ Sätze da jî o Nebensätze da jî evalno lêker dişe dawînî. Rabbalava bikişîne. Ser mînaka em biçin, mînak ich bleibe zu Hause, weil ich krank bin. Yani dibe ez li malê dimînim ji ber ku çimkî ji ber ku ich krank bin. Ji ber ku ez nexweşim. Mezekin li vir lêker çê dawînê. Er sagt, dass er keine Zeit hat. Ew dibêje ku das li vir ku ye er keine Zeit hat. Qet wextê wî tune ye. Keine tune ye. Hat li vir çû dawînê. Futur ji bo pêşerojê em bikartînin kîjan lêker werden o lêkeran duyemî jî diçe dawînê. Sermînak ich werde morgen nach Hamburg fahren. Dibe ku ez ê morgen sibe alî Hamburgê da biçim. Fahren gava ku em bi maşîneyekî em biçin em fahren bikartînin. Lê gava em bi niga biçin em ê gêhin bikarbînin. Bu uçağı jî balafirê jî em ê fliegen bikarbînin. Sie wird Lehrerin sein. Dibe ku ew ê bibe mamoste. Sein bûyîne Lehrerin mamoste ye vir jî lêkera pêşerojê ye. Ew ê bibe mamoste. Belê evalno dersa me bi vî havê bû. Heke we eciband ji kerema xwe re me biecibînin û me bişopînin. Bimînin bi xêr û xweşî de bi xatirê we.